Belê gelê temaşanan. Ew camêre ew ê bî înternetê bî fenomen. Çawan bûbû fenomen? Ew mêşan veda bû. Yani mêşan vine ew mêşan veda bû. Ez çend vebêjim jî ne ebû çawan çî bû? Xwe dibêje. Ez nizanim cayekî tesadüfen semedya civakî bi beha xwe de qilîbek hat gote arı soqmayan adam. Arı soqmayan? Erê ez jî heyret mam min got em bera xwe de neka va çi tişt e? Me meraq kir me got tiştê wek heye an ne. Wala beha xwe de abê xwe bi manê rûske çû nav mêşêt xwe de piştî xeberê hat gote xwe de wanê tîwan baximê de. Eva gote Te bo çi gotibû mêş min waden te xûrit kiribû? Min kire örnek min got bila her kesek bizanî ku mêş hemû goyê dijminê xudanê xwe ye. Dijminê xudanê xwe. Dijminê xudanê xwe ye çi ja dostê xudanê xwe nîne. Kire örnek ku çi kes güvenmiş nebîtin. Hema tu mere bo xwe dişte. Mirin emrê Xwedê ye destê Xwedê de ne destê mêşê de. Mar jî mirov e mirov namirin. Gere mirov çekê cesaretê hebe. Destpêkî vegot te got ez bibite örnek an Mêş min a de te got. Ne, min got bibîte örnek ku çi kes bariya xwe mêşê neyênît, mêş hemû goyê dijminê xwe danê xwe ye û yê her kesekî ye, pê we didet. Ya nê saldirgan e. Te çend mêş hene? 75 wisa. Tu berê şev hez zayîf bû an ne? Eynî hez zayîf. Pişt mêşan te. Ne xêr min wextê ez çû eskerî ez 66 kîlo bîm niha jî eynî 66 kîlo me. Peki tu niha jî em bişne nav mêşan tê xwe rût yan ne? Ez dikarim xwe rûs kem ama ama dê min vede dê sadirmişê heve jî ke ji ber heve ez nikarim. Mamo. Alerjiya we hebe hindê pê bimirin. Mamo te dibêje mêş dijminê Xudan ye. Ya em zanin gava mêşa hingî vin însanekî vede mêş dimirît ma ne? Ez dibêjim te dijminê mêşê bûy. Wê rojê çend mêşan te veda hemû mirin. Ew jî Xwedê we hez kiriye rast e. Malê xwe bê aqlê min. Rast e em bîne dijminê malê xwe ama mêş Üstelik mêş saldirgan xudanê xwe diket. Eke mêş saldirmî jî xudanê xwe neket mêş jî namirêt. Ma dibêjtin bana dixwin me bin dibêjin yılan de bana dixwin me bin yaşasın. Tamam tamam. İnandım ya tamam. Te jî mêş wel nekî bab te aqlê me te dijminê mêşê dixwe bûy. Qoşmayna. Neyse Ew jî çi? Em em te binasin navê te çi bû? Navê min Vahid. Vahid paşnavê te? Can. Can. Belê. Berê gel temaşekanê em temaşe bikin çi çêbibû hingî çawan xwe rûs kiribû em temaşe bikin klîba we. Kolay gelsin. Eyvallah sağ olasın. Ne yapıyorsun? Sağım yapıyorum. Böyle mi? Ha? Nasıl yapabiliyorsunuz bunu? Yapıyorum abi. Vallahi helal olsun ya. Niye? Ya çıplak çıplak sağım ne yapılır? Sokmazsa benim aralarım sokmazlar. İnsan Tanıyorlar beni. insanlar maskeyle giremiyor ya. Yala ben girerim. Vallahi tebrik ederim Tanıyorlar seni. Işte, alıştım. Nasıl yapıyor bir gösterebilir misiniz bize? Ha böyle ha. Oho ho ho. Lan lan lan! Kız! Lan ne oldu? Kaçın! Kaçın!